هەلمەتە دەنگدانا بجیهشتنê dibêje Tirkiye li ser rêya derbasbûna Yekîtiya Ewropayê û dê bi milyonan welatiyên Tirk derbasî Brîtanya bin di nav de jî li gor çalakvanan kujer û terorîstê hebin. Ev gotina ku ji aliyê wezîrekî de bû rastî rexneyeke tund a Serokwezîr David Cameron hat. Tevlîbûna Tirkiye di Yekîtiya Ewropa ne nihaye. Li ser astê nihaye prosê wê dihan salan dirêj bike. Berî ku aliyekî vê prosê pêk bê û li wî demî em dikarîn bêjin ne. Endamên nihayên Ewropa wan du cara vîto heye li dor tevlîbûna Tirkiye li gor Damien Chalmers, profesorê yasaya Yekîtiya Ewropî li xwendegeha Londona aborî. Divê rêkeftinek hebe di civata wezîrên Ewropî de. Piştre Tirkiye divê rêkeftinekê îmza bike li gel her yek ji 28 welatên endam ji bo tevlîbûna Ewropa. Wê demê jî parlameneka niştîmanî dikare vîto bike. Guftûgo tên di demeka aloz da. Tirkiye erê kir li dor vegerandina penaberan ji Ewropa li beramber vekirina qonaxên nû yên proseya tevlîbûna Enqera bo Ewropa. Wezîrên Tirk daxwaza zelaliyekê kirin ji Brukselê. Lê bi rastî Chalmers dibêje guftûgo bi awakî sar bi rêve diçin. Ew balê dikişîne ser erêkirina li dor 35 xalan berî ku çi rêkeftin bê îmzekirin. Ji sala 2005 ve guftûgû dibin. Tanha tenê yek ji 35 bi awakî serkeftî bi dawî hatiye. Dengdana Brîtanya 23 hezêranê ji bo mayîna li gel Ewropa rengê bandoreke berfirehtir hebe li pêwendiyên Ewropa li gel Tirkiye. Brexitê yan rapirsîna mayîna Brîtanya li gel Ewropa dê pêlekê derxe holê got bi awayekî bengehînî bandorê bide ser Ewropa. Bê taybetî eger ew di berjewendiya bicîhiştina Ewropa de be. Di demekê de rapirsîn pêşketina helmeta mayînê diyar dikin, alîgirên ya bicîhiştinê baldikişînin ser metirsiyên koçberiyê. Em dixwazin sunûrên me vegerin, pasportên me vegerin, welatê me vegere û her kesê piştevaniya me dike, di vê roja 23 Xizîranê dengê xwe bide. Em dê wê rojê bikin roja serxwebûna Brîtanya. Serokwezîr Cameron hişdarî da ku dengdana ji bo bicîhiştina Ewropa dê bijareke xwebixwe ya hilweşandinê be ku Brîtanya ber bi bêkariyê ve bibe û 9 milyon kar ji dest bide. Salih Demîcer, Dengê Amerîka.